Dem baş temaşevanên Televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jiyê hene. Mijara xeleka bernameya me yî îro li ser stratejîya Amerîkî û pêwendiya wî bi hêzên radîkal re. Di bin sîwana vê sernavê de em ê gelek tewran bi mêvanê xwe re gergeşe bikin ji xwe ji ser çend qonaxan yek jê destpêka pêwendiya Amerîka li gel hêzên radîkal berî reftina Sovyet û paşê jî û a herî giring piştî yazdehê Rezberê di navbera Amerîka û êrîşkirina wê bi yekser li ser radîkal û hêzên radîkalî û paşê jî guherîna herî giring û sereke ku ket siyaseta stratejîya Amerîkî ya ewlekariya wê de bi taybet li herêma Rojhilata Navîn bi hêzên radîkal re û hem jî bi îslama siyasî re û bi taybet bi şêwazekî taybet li rewşa Sûriyê. Ji xwe mêvanê me jî mamosta Welîd Çolî ye. Mamosta Welîd lêkolîner navenda Firatê a stratejî mamosta gelek dilxweş im bi beşdariya te di vê xelekê de. Spas, dem baş, silav û rêz ji we re û ji temaşevanan re. Serçava. Mamosta wek di pêşhatê jî me hat me got bi rastî jî dema ku mirov wisa siyaseta Amerîkî bi şêwazekî çavdêr lê meyze dike guherîn pir mezin siyaseta Amerîkî dijî bû. Destpêkê de wek piştgirî danpêdan ji rêxistinên radîkal re bi taybet ên wek qaîdê wan û paşê jî sedemê wan çi bû? Paşê jî guherînek ket siyaseta Amerîkî de piştî heraftina Sovyet û a herî giring piştî yazdehê Rezberê, yazdehê Eylûnê, Stemberê ku ew ji siyaseta xwe yekser êrîşkirina yekser ser hêzên radîkal û û bi çawa bi şêwazekî nermayî û di aliyê ew di kedîkirin ku ket wî warî de. Em dixwazin wisa destpêkê de wek qonaxa yeke destpêkê de ew danpêdan û piştgiriya Amerîka ji wan hêzên radîkal re û îslama siyasî bi taybet çi rolayê hebû? Yanî bêguman ji xwe esas yanî li gorî şopandina siyaseta Amerîkî yanî kêmanî tiştê ku em karibin yanî me karîbû ew yanî encam jê girtibaya. Yanî tê diyarkirin ku siyasa Amerîkî ne tenê tiştê ku eşkere dibî yanî. Niha yanî di di ew ê di di sîraetê navnetewî de ê şikev de mesela şerê cemidî de yanî gelek edewat bi kar an hatin bi kar anîn yanî. Ne tenê mesela bêjin siyaseta ku em bêjin çekan newewî di orta Sovyet û di orta Amerîka di beşê eskerî tetwîra pêşxistina çeka eskerî ku ew sîra bû ya jî em ê bêjin mesela ser asta ku sîraek hebû ser ku kî gelekî dewletên herêma ê yanî ê dinyayê ku kî gelekî wan nêzîkî xwe bike û siyas yanî bandora xwe ser siyasetê dewletên dinyayê bi temametî bike. Şerê Cemidî di van li ser vê astê dihat naskirin. Yanî meselen em ê mînakekê bîn yanî mesela Helif Bexdad yek ji wan bû yanî yek ji wan ê ku stratejiyatê ê şerê Cemidî dê Emrîkî dê ku dewlet nîne netewî netewperest ew dewlet tabiê xwe îslamî jî bi muqabil got bivê wek yanî beramberî dewamkirina medda Sovyet bi alî Rojhilata Navî digot bisekinîne. Yanî mînakekî din ek tevî ku ew ser neket Hilfê Bexdad jî yanî ew ji wek tehedîkê bû bi rastî. Tirkiye ji xwe beşek jê bû wek em dizanin. Mînak di 79 de heta yanî xuya bû wek hêza şah ne gelkî ew hêza yanî ku karîbaya hemberî wî tedî Sovyet bisekinin. Diyar bû ku mumkin Xumeynî karibe yanî wek bi rengê xwe yê îslamî ku karibe ew bike yanî karibe hemberî Sovyet û ew bisekine. Tedî bi îtîbar ev şiuî û ev îslamî yanî. Yanî dema xwînî Xumeynî tevgi ne eşkere bû jî yanî bi rastî. Lê di di bin de yanî diyar dibû ku şoreş ji Fransa derket asasen Xumeynî bi xwe li Fransa bû. Lê di ezma di di kîjan di krîza a reha ina di. Di wê de yanî mesele zîvirî wek çawa bû ev sîstema gogeyî ya jî em bêjin şoreşa îslamî a di Îranê de. Bêtir xetên sor ê Emerîkî û ê Xerbî temametî derbas kirin. Bû wek yanî çawa diyar bû ku bû wek dijminekî jê re û ji wê çerê. Dijmin ke armancê kewa jî hebû digot ne rojhilat û ne roava wek xetek siyam siyam. Niha bi rengekî dî jî eva di şerê cemidî de yanî mesela şerê cemidî em bên mesela heta di Afganistan de yanî di Afganistan de di salên 70 û vir de yanî 70 û niha û vir de heya salên 80 Yanî em dibînin meselen çawa yanî Sovyet û Cêşa Sor ji xwe esas di Efxanistan de bû tê de bû. Yanî ê herî ku karîbû ku ew tedî yanî Sovyet bişkîne, Cêşa Sor, Artêşa Sor bişkîne, bêtir ev bû yanî cemaetê yanî êk tedî bi navê Qaîdê datin naskirin û Talîban bû vana yanî hêzek xwe ji yanî him ji Amerîka û him jî ji dewletên rojavayî ji wan distandin. Yani Brîtanya, Fransa ji xwe yek herî tedî di pêş di vê meseleyê de bû. Ji bo wilo jî tim tedî gotin dihat gotin digo qaîdê esas yanî senîa Amerîkî û ew ew çêkirî. Bêguman tişt bê asas jî tune yani. Yani eger em bên meselê fikrî ne mumkin e ku di bingehekê de ew ê ku fikrekî derxî ya te rêxistinekê derxîne gok bingehek wênî ser erdê jî tune bî yanî bingehek wênî fikrî bingehek wênî civakî gok tune bî. Zemînek dibêje. Zemînek jê lazim bû ew hazir bû bi rastî meselen yanî radîkaliyet ji ku hat yanî meselen ji fikrê Ibn Teymiye derket wek wek fiqih yanî fiqhê îslamî piştî wê tedî derbasî salên bîsta de derbasî nav dewletên erebî taybet ji Misrê Hesen el-Benna û Seyid Qutub û vana bûn wek berdewamîkê ji ew ê re. Bûn berdewamîkê ji İslama radîkal, İslama siyasî re yani bê manê. Û ev jî bê ne ne dûrî siyasa Amerîkî bû yani. Niha çi dixwest yani heya wê demê ji Amerîka çi dixwest yani. Niha tu çi xwe Yani em dibêjin duê demê de armanca wê sereka dijminatiya Sovyet taybet bû yani taybet ew bû. Ew ramanê komünîst e. Bêguman, bêguman. Lê Yani bi wê mana ku em dibêjin mumkin merhele hatî tê guhertin jî. Yani Sovyet hat hilweşandin. Rast. Ka Amerîka bi çi rewşê îca bi çi rengî nêzîkî van yani van rêxistina bûyî ya jî nêzîkî vî fikrê İslama siyasî bûyî bi çi bi çi awayî nêzîk bûyî. Ev em karin têxin yani demên dîrokê de yani meselê dîrokî ji salên 50 heta me bêje sala 2000 yani berî tedî bûyerên 11 Eylûnê li New York çêbû. Heya berî wê jî karanîna İslama siyasî bû. Nîm karin wê têxin wê ew ê de, wê çarçovê de. Karanîna İslama siyasî di çi de di çarçova şerê cemidî de. Yani di wir de ev ev yek ji wan beşê gog yani beşê gog Xerbê û Amerîka bi taybet. Baş mamoste niha belkî yekî temaşevan bipirse yani aniha Madem kî wisa piştgirî hebû ji aliyê Amerîka ve ku weke stratejiyayê ji van hêzên radîkal re. Ê ji bo çi bûye re yazdehê rezberê ya yazdehê Elûl Septemberê çi? Tamam yanî di vir de dizanin çawa. Hinek wisa Amerîka weke em bêjin destê xwe ji we kişand, piştgiriya we hew kir yanî. Yanî yek jê Sovyet hat hilweşandin. Em dizanin ku şerê cemidî bi dawî bû. Sedemek jê ev bû. Sedema din İslama siyasî ne mumkin e ku bawerî pê bê. Evaya belkî pêş de em karibin nîqaşê ser vê meselê xweşik yanî ew tefsîlê ser bikin. İslama siyasî û zehmet e mewduê yanî kedîkirina wêna û danûstendina pê û karanîna wêna tu nikari bi rengekî demdirêj danûstendinê pê. Çima? Ji ber ku fiqhek heye, fiqhekî îslamî heye, ew fiqh dibe merce ji kê re ji vê yanî Ew fiqh ew fiqh tekfîrî ye. Yani ne mumkin e dewam bike bi siyaseta xwe, bi danûstendina xwe, bi diplomasiya xwe ne mumkin e bi çawa re bi bi siyaseta a rojavayî re ne mumkin e dewam bike. Lê mumkin e di çarçova diplomasiyetê de got bigê armancekê muheded ji xwe re mumkin e danûstendinekê bike. Di baş mamosta em ê niha yazdehê rezberê, yazdehê Stemberê em ê dest pê bikin. Çawa ev bûyera hinekê wisa bandora xwe Yekser li stratejîya Amerîkî kir di aliyê pêwendiya wê bi van hêzên radîkal. Ji xwe ew bû yanî zîvrandina gog hebû di meseleyê danûstendina bi îslama radîkal re ji xwe di encamê wê de me got Sovyet ket şerê cemidî jî pêr nema pêwistiya wê na nema. Di vir de mane armanca dewleta xîlafê heye, her derê heye yanî di îslama siyasî de a radîkal de armanc ew û tim û daîm. Niha tu li kîjan beşê cîhadî binere ya jî rêxistinê cîhadî tim dibêje dewlet li xîlafê. Dewleta xîlafetê ku em ava bikin. Û ew dewlet jî bê sînor bi rastî. Ne ku di çarçova mesela me bêjin cografyeya tê ê ê nûjeng de. Mesela me bêjin Afganistan tenê xwe tê de ew bike na newleyî. Yani di fiqhê wan de bê sînor yani bê sînor yani. Yani Rojhilata Navîn giştî belkî ser asta ku te dî çi qasî hêza wê xurt bibe hev qasî tenamî bibe yani. Wê bi wî mefhûmî dere. Ji bo wê jî Çawa ye yanî? Mesela ku tekfîriyet tê de yî, ji xwe tekfîriyet jî xerbê dibîne wek kufir û ne tenê xerbê, heta îslama ku te dî em bêjin normal be, mu'tedil be, heta wê îslamê jî dibîne wek yanî wî dikefirîne. Fe mesele di vir de çêbû yanî no nema pêwîstiya van jî ji xwe him yanî kêm dibe nisbetî meselê. Mumkin heta astekê lazim dibe lê ne wê Ne li gorî wê ew wezna ku te dî bi Sovyet re bû di şerê cîhanî de. Na ev ê yanî zîvrandina ku çêbû ji xwe yanî ev ê rêxistinê ê te dî ê radîkal wek Qaîdê wek taybet Qaîdê di meselê de bû yanî salên du hezarî Qaîdê bû Talîban bû yanî. Yanî evana nema îktîfa kirin bi îja destdirêjayî xerbê dikirin yanî ev niha gelek navendê lêkolîna taybet êk be şop yanî tê şopandin diyar dibe yanî bêjî meselen Berê bûyerên 11 Eylûnê dibêje yanî me teweqe dikir no ev çawa bikin êrîşî yanî ya Washington ya New York bû yanî ev ev ê her du wîlayetê ku hatin tedî hilbijartin ê dibêje gelkî yanî rayedarên Emrîkî meselen xwediyên biryara Emrîkî divê gelkî îhtîmam nedan wan raporê wan û ê ew bûyer çêbû. Niha bûyer çêbû Amerîka xeyarat jî wê têket pêşiya wê dan. Bêguman xeyara şer darxist wê çexê tê bîra me. Yanî eşkere boş boş eşkere go em ê şerekî dem dirêj. Yanî dem texmîna min di wê çexê de got ne kêmî 10 sala em ê şerê trolê bikin di Efxanistanê de û ji dervî Efxanistan di Rojhilata Navî di giştî de yanî. Ji xwe em zanin ku ji Efxanistan dest pê kir. Û derbasî Iraqê bû, piştî Iraqê îja me heta Sûdan jî ket meselê de û bi cîkî Somal jî ketê û Nîcîrya û evane bi vî rengî gişî yanî ev îslama yanî a radîkal em dizanin ku bela bû ew jî bê sînor bi rastî. Ê bû wek şerekî helan me jî çawa yanî mile yanî ê şopdar tu mudayîm didîtin nû beşê beşê eskerî ew ê Amerîka bi kar tînî yanî. Tê diyarkirin ku mesele mesela ku tim û dayî beşê eskerî bi nerîn hin cudayî vênan yani. Ne mumkin e ku Amerîka karib mesela bi rengekî wilo berfire û şerekî berfire yani eger em bidin ber çavê xwe ji 2000 heta ana yani evayî 26 sal çêbû 25 sal 26 sal çêbû. Encamê kir Amerîka şerê yani em bêjin tecribayê di Afganistan de. Dawî diçû tîfaqî bi Talîban weqeat 2020 de Dewha weqeat nû dîsê yanî piştî 20 sala. Em bibêjin duê hingê de bû wek duryanek yanî di siyaseta Amerîkî de ji bo Temam yanî ew ê li vî serî yanî di vî warî de ewan di wek dibêjî di armanc pêk anî. Armancek jê ku tedî sîstemek îslamî di Afganistan çêbû ji xwe Wek çi dîsî dibû wek dîwarekî di orta ku de di orta Rûs û ew yanî dîwarekî radîkal ku kesî qebûl nake. Û ya din şert û mercê wê jî hebûn yanî îtîfaqiya Dewha nû şert û merc got ke yanî Talîban ew ê ki tedî ew cîhadiyê bê sînor cem xwe nehewîne û şerê wan bike. Eva jî yek ji demanatê ku dayî Amerîka ji xwe esas û teslîmî wê nakir. Yani em vêna em bikin be serkeftin ji Amerîka ya em bêjin meselen. Ji xwe ev pirs tê kirin. Yani li gorî di baweriya me de beşekî yani demokrat hebû mana ava bûbû yani. Em dizanin hikûmeta Afganistanî ji 20 sala vir de yani bi aliyê te dî wek bê beşê medenî ew ê îdare dikir. Tey bane Cîl derketin ji wê. Ew cîlana ew ê me dîtin ku xwe bi teyarê digirtin jiyana xwe di Afganistan de nedîtin ewaya jî karîsa gelkî mezin bû bi rastî. Ji bo wê em ê em ê bêjin evaya belkî. Yani dibe ku ne serkeftin be. Û heta dewamkirina Talîban. Belkî mamoste belkî di aliyê em bibêjin di aliyê baweriyê bi siyaseta Amerîkî de belkî ev bêhtir bandora xwe ne erênî selbî bû. Rast. Bi taybet ji aliyê yek jê bû ji xwe niha niha ana rexnedarê siyaseta Amerîkî û heta saziya Amerîkî jî ji xwe vê dibêjin yani. Dibêjin Amerîka di Efxanistan de bawerî nehişt. Û heta ne di Efxanistan de 2019 di Rojavayê Kurdistanê de bawerî şikenand yanî û em dizanin bê çiqas lihevketin çêbû di di saziyên Emrîkî de, nav saziyên Emrîkî de heta yanî ew kesayetê te diyê mesela bibêjin di Pentagonê de, di mesela di Meclis Şiyûx de, di ew ê di Berlemanê Emrîkî de yanî temametî navkokî gelkî mezin çêbû. Hinkî bawerî şikenand yanî. Rastî jî bawerî bi Amerîka di wan fetra de û ana li Efxanistanê jî ev mesele çêbû yanî te beşek çêkirî meselen Em ê bêjin jin yanî bi rengek ji renga jin bûbû azad bûbû tê de yanî. Na ew jin nema karî jiyana wê hat girtin. Eynê eynê meseleyên Îranê jî çêbû bi rastî jî yanî di heftê û niha de Îran jî ev mesele çêbû yanî karîbûn nehêlin Xumeynî bigê vê merhelê. Lê dîsî jî di siyaqê çi de bû? Di siyaqê Îslama Îslam Îslam الحزام الاسلامي الاخضر yani a kesk hizama İslama a kesk. Yani belki bêjin ev mesela weke guherîna di siyaseta stratejiya Amerîkî de em bibêjin aliyê ewlekarî deynê pêş aliyê wek nirx weke qiyem sinc exlaqê dewlî ew çawa ye? Yani ew dibêje bi ziman te dî meselê qiyemê demokratî, nirxê civakê, aştî yani wana bi temamelî gişî din pêş vê. Lê yani ew aliyatê ku kar tîne di gelek ciya de ne exlaq û ne ew tune yani cem ew tune yani. Yani siyasetê dike. Berjewendiyê aborî hene mesela ji bo wê nadike, berjewendiyê em ê bêjin ê siyasî hene ku ji bo wê nadike yani taybet ê Amerîka yani. Eşkere ye. Ana meselen ê herî zelal di meselê eşkerekirina siyaseta Amerîkî de serokê wê Donald Trump yani. Eşkere dibêje. Dibêje meselen yani do dibêje dibê ev ev jin ava Yahudî yani rolek wê gelkî mezin hebû ku em îtîrafê bi murtefaatê Colan bikin em demê wê bikin ya jî em sîfareta Amerîkî bibin Qudsê. Eşkere dibêj dibê 60 milyar dolarê wê di ew ê de bengê de yani mana nû mesela perê wê tê qeyim. Eşkere dibêjî. Fe yani belkî her her yani ê herî zelal ew bû nav tedî hev qas silsila îdaratê Amerîkî derbas bû belkî ew bû. Na tiştê ku ana yani derheqî wê de ne. Ka gelo li Efganistan ser ket na baweriya min li Iraqê jî dibêjim bi nefsa eynê meselê li Iraqê Baş mamosta ana li vir li ber serboriya wek tecrüba li Efganistanê û li Iraqê. Em dikarin bêjin li rewşa Sûriyê de hem bêzkirina wê ji aniya Nisra re Cebhat Nisra piştre jî hate şê wek sûde jî girt ji vê serboriya xwe li Efganistanê ku karibê bi rengekî ji rengan aliyê nirxê demokratiyetê û sinciyê mafên mirovan û van tişta ber çavarê jî bû hem jî di alîkî din de dayînkirina wan weke terwîd. Na yani mesela kedîkirin û kar anîn jî. Yani kedî asas kedîkirin armanca wê kar anînê. Yani wek tewzîfê yani. Ji xwe 2006 2008 de dibînin tedî ew zayrak derket Iraqê a sehwata bû sehwatê qebalî der. Rast. Sehwat sunne ne ji xwe. Û di nav sunne de esas yani gelek hene ew yek tedî nêzîkî qaîdê jî bûn. Rast. Yani ew Musab Zerqawî û dora wîna xuya bû got ew yani çawa xwest got van sehwata bi alî xwe dibîn. Di wê demê kamil de yani 2006 heya heşta ev sehwat deam kirin. Bi çekê deam kirin, bi aboriyê deam kirin, bi ewê kirin û sehwata şerê qaîdê kir yani. Şerê qaîdê bi xwe kirin dirê xwe. Ev wek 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 tecribakê got pê gir yani kar anî weke tiyaratê şepêlê niha wextê ke bêjin Sûrî mesela Sûriyê Sûriyê nam yani çawa yê bêguman ev mesele jî em yani meseleyê kedî kirinê ne nû stratejîkî yani. Yani Amerîka bêtir çawa yê bêtir ewa wê. Îtîmada wê li ser çi ye? Li ser navendê wê lêkolînan e. Ev ê bi taybet ê gelkî li pêş nê nêzîkî navenda qerarê ne di Amerîka de. Yanî meselen li gor şopandinê me meselen rant heyî sazî gelkî pêşketî û dibêje yanî cê cê îhtîramê di nav saziyê Amerîkî bi temametî de. Yanî mîsal mînak di muzekeratê Paul Bremer de dibêje dibê yanî ê herî wek bê zû me hevdû dît yanî ê yekemîn ku me hevdû dît dibê rand bû dibê raporek dan me û ew raporayî min dîraset kir wê çawa merhela întîqalî di Iraqê derbas kir. Û Paul Bremer gelek yanî taybet di meseleyê eskerê yanî ew di raporê dibêje meselen jimara Iraq 25 milyon e. Li gorî raporê dibêje gerek 25 milyon bi kêmanî 500 hezarê leşkerê Emrîkî di Iraqê de bin. Yanî ji bo karibê bandora xwe ser 25 ya ji tehekimê tê dibin. Ê Paul Bremer ew kar aniye. Kêmanî anî heya 350 hezarî texmîna min dibû 400 hezar asta herî bilind ji artêşa heta cî yanî di cînya din dijî wek bê musteşar musteş yanî şêwirmendiya Paul Bremer jî bi wan dîs bi wan kirê van min navenda girê mesela ew Rand Garingî mesela yanî hinek hene cudan ev ê herî pêş in ku tedî nerînê wan rapor in. Ne wek lêkolîn e. Raporekê derdixîne li gorî tedî şopandinê xwe ser erdê jî dikin û di encam de heta rapirsîna çêdikin heta ew ê û di encam de digên wê netîceyê ku yanî gavê ku her tu di wê herêmê kar bike çi ter lazim çi pêwîst çi ter. Niha di Sûriyê de gelek rapor ji vê ew ê derket. Taybet ji vê saziyê derket derbarî Sûrî. Her salê raporekê derdixîn derbarî Sûrî. Ê herî palkêş de ew di raporê wê de 2007 heyî û 2000 yanî raporek 2007 heyî û 2014 heyî û 2010 heyî. Sê raporê ev ê di çarçova kedîkirina rehabê de ye. Ew dibêjî dibê em li gor erdê herin yanî her sî rapor jî tedî îtîraf dike dibêjî li gorî erdê em dibînin yanî îslama siyasî îslama radîkal qeweteke ser erdê. Yanî ne tenê ev muxalefet e, ne tenê mesela Qesedê ew jî hêzek e û ne mumkin e ku em karibin vê hêzê bi qewetê re jî. Lê em karibin em çi bikin? Em karibin em yanî wan kedî bikin. Nêzîkî xwe bikin bi diplomasiyet. Ka gelo ê kî gelekî kedî dibe tesnîfek jî re. Tesnîfa cem wan dibêjî dibê trola heyî yanî cîhad yanî tedî Radîkaliyet a Îslamê di di do ya sê ne. Yek jê radîkaliya a bê sînor e û yek jî radîkaliya bi sînor e. A bi sînor pragmatî yanî qebûl dike, diplomasiyê qebûl dike û armanca xwe yê ku pê bigihê dewleta xîlafê divê dem dirêj jî pêşiya wê de. A din a bê sînor dibêje dewleta xîlafê Divê ava bibe, qewetê bijî û bê gok diplomasiyê ew ji xwe îja tesnîfê çawa çêdibe. Mesela Cebhet Nusra wê çaxê keve tesnîfa a pragmatî de û Daeş. Ana cara jê mamosta cara jê di hinek hewlgiriyên ew ew dîrasat û xwendinê ku çêdibin di ser vê yekê gelek cara dibêjin dibê ne tenê wisa wek tu dibêjî dibêjin ta wek kesayet Berî ku Colanî bê Ehmedî Şera bê bê Serokê Sûriyê yê demkî dibêjî ew bi xwe wek di aliyê istixbaratî de ye. Ne tenê siyaseta Rast ha wesaq hene ser vêna. Wesaq hene yanî wesaq hene wesîqe hene go yanî ji rapora derdikeve dibêjê xwe bigîn ne dibê xwe bigîn Cebhet Nusra giştî. Û nabê xwe bigîn ya jî mesela HTŞ'ê piştî Cebhet Nusra giştî piştî 2016 vir. Dibêjin Qiyadat hene din dirê. Heta şêdê mumkin e em bi wan re ew bikin. Têkiliya bi wan re bikin û mumkin em soza bidin hevdû ser yanî bi armancekê muheded yanî. Ev kesana mumkin yanî. Yani niha meselen em ê bêjin em ê mînakekê bînin ser meselen beriya wê tedî wextê demê heta şêde Muhammed Colanî bû piştî wê bû Ehmed Şere. Heger em tedî em gorî em wê merhelê de re dibêjin Ebu Muhammed Colanî. Merhela berî hilweşandina Esed. Yanî di ku de diyar dibin ha gotê ew hevpeyvîna ku tedî serokê îstixbaratê merkezî Emrîkî li Ehmed Şer'ir li New York dike. Tu lê dibînî tu dibînî evana yanî tu ew ê dike tu dişiirin û zû di hevdû nas dikin evana. Heta te dî cîkî jêr dibêjî dibê karê te çawa yî Sûrî dibê ji zehmettir e ji karê te yê Iraqê. Yanî mirov xê ew ê de mirov xê wê suretî de wek ku te dî di ew karmend hene di sazîkê de ne her yek çûyî li wela cîkî kar. Dema ew dîdar bi xwe min dît wek wek di heval di heval in. Hevdû nedît û hevdî dîtin yanî. Û niha ew jî çawa bi çi rengî nêzîkî wî ne? Nêzîk dibe wek şagirtekî wî ku bi ser ketî. Projeyî ji ber ge. Û ev proje jî di çarçova ketîkirinê de yî. Di wê çarçovê de yî. Û merhelê ji xwe ê dû dibe esasen ew yanî bêtir te dî ev ê dû de yanî gelek mera gelek mueşir hene ku bi çi rengî meselen di cîkî de ew ê Paul Bremer ne navî çi yê Blinken Blinken di Eqebê de eşkere kir. Di Eqebê de di 24 dawiya 24 yanî piştî hilweşandê te dî civatek Eqebê çêbû Blinken tê di wir de tesrîhek da ew tesrîha wî bela bû. Dibêje Dan û stendinê me bi hete şêr hebû. Me bi hevdûr da û stend. Serokê parastina ê parastinê Brîtanî wî jî di gelek ciya yani cîkî de ew eşkere kirî gotî xitûtê me hebû. Di tewsiyata de heta tewsiyatê ê merkezê wan mesela Chatham Chatham House ew navend a tirî a melekî yanî a Brîtanî. Yanî ew êna tewsiye dike dibêje yanî bi çi rengî dibêje? Dibê gerek danû stendin di riya wisa ta ar jî çêbibe. Yanî te dî ê navê di nav wan de gerek hebin. Kîne heta tewsiye dike eger çi kere dike dibê gerek Tirkiye û Qetar têkevin meseleyê de. Gerek ew me bigîn yanî te dî yanî Brîtanya îstixbaratê Brîtanî û vana bigîn hevdû. Fe xwe te ber dirêjê û heta dibêjî dibê munezemat ne yanî di riya munezema kere ew munezeme ana yanî agahî heyî gok li vir li Sûriyê yanî rastî lo ew munezema rêxistinê sivîl yanî ê sivîl ne hikûmî di riya wan re mumkin e ku yanî ew ê bike tewaslê bi wan re bike û ew şirafê ser perwerda wan ser ew ê wan şirafê ser bike ê ev yek hatine hilbijartin yanî ev kesayetê ana te dibîn ser meşhedê hatine bijartin ku danûstendinê bo ew ê bike. Belê. Mamosta yanî bi rastî jî dema ku mirov wisa siyaseta Amerîkî ji voj dijirînê bi rastî jî yanî car cara wek bê wek bêbawerîkê ta ji paşeroja Sûriyê rê jî tê kirin. Dibê yanî ana ev ev tişt ev gumaniya herê belkî li cem her kesekî bi taybet kesekî Kurd yanî bibêjin. Amerîka cardî vê yekê di Sûrî bi xwe de bike bi çawa Efxanistan madem kî ku tenê bo berjewendiyê xwe yî ewlekariyê xwe stratejî kar û xebatê dike. Binar yani niha em dibêjin û Amerîka û Xerb asasen bi vî tîcayî derin çawa yê ew xweş dizanin ku yani serkeftina vê meseleyê yani kedîkirinê ya jî bikaranîna trolê di Di merheleyê întîqalî de siyasî de ne 100% serkeftî yanî û heta belkî ne serê 50% serkeftî be. Lê çi heye ewlewiyat çi man in. Yani niha mesela me bêjin armancê Emrîkî ji vê meselê çi ye? Nenî çar pênc armanc tê de. Yek jê go yanî çawa siyaseta yanî merhela întîqalî te dî em yanî em ne İsraîl jî em dizan bê İsraîl çi xwasî yanî ew ê nêzîkî Xerbê û nêzîkî Amerîkayê. Yek jê got tu hikûmet di Sûriyê ne dîrokê de û ne di pêşerojê de hikûmetê got îhtimalê ser berleman bikin yanî wek berleman wek ew ê got biryara wan ji berleman be zehmet e danûstendin pêr bibe yanî. Zehmet e dikaribe hevpeymaniya pêr bike nikare ew ew vê nerînê derin divê hikûmetek navendî nerm hebe karibe ew ê pêr bike. Ê nav gokî Sûriyê derdikevin vê meselê meselê pêkhata derdikevin. Meselê pêkhata jî pirsgirêk mesela gelkî mezin e yanî. Yani ne mumkin e tu unsurekî ji Sûriyê derxîne û dikaribe pê bi ê heyî dikaribe pê merhelak siyasî de pê derbas bike. Ev pirsgirêk e. Fe ew çawa dike dixwaze bi kêmanî û heta di ew ê de yanî di wesiyetê wan de jî dibêjin dibê mumkin evanan demdirêj zehmet danûstende bi wan re Divê di merhela kin de dikaribe çi xwasî te wek bêje hevpeymaniya te jê bistîne. Dikaribe jê bistîne û dûrê îja merhela kin tîqalî got sererast karibe di herêmê de bibe. Yanî ana di ewlewiyatê wê de ne. Mesela îtîfaqiyek emnî bi Îsraîl re çêke. Mumkin wê demî te dî îtîfaqiyatê Îbrahîmî bibe yanî. Mumkin wê demî wê jî bike, tevî wêna jî bike. Zêdeyî wêna. Em bibêjin ev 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 peymana ku navbera Tirk Tirkî de wezîrê xercî ê Sûrî de çêbû mesela Adana û Ha ji xwe ez vê ez dixwazim. Ev jî park bû jê em bêjin ji vê siyasetê bû. Yanî yek ji çi ye va yek ji ew ê ji kelem in. Mewdû mesela Tirkiyê bi rastî jî yek ji kelemê ku mesela kedîkirinê ye. Yanî çawa Dibêjin di rûyê vê siyaseta Amerîkî de de wê biraweste yanî. Yanî çawa yî mesela de wextê demê ku Trump dibêjî dibê Sûrî yanî Erdogan ev serê 200 salî dawa Sûrî dike wa giya kir. Yanî ne ku jêr pîroz dike. Na ev ji ber çima ne Tirkiye bûyî wesît û Qeter bûyî wesît. Ana Qeter bidin alîkî. Qeter çawa yî? Yanî berjewendînî wê nî demdirêj hene û Tirkiye re jî ya. Mesela xeta ticarî û a tedî meşrûeyê hindî û gazê û diriya Urdun re û bê û derbasî Sûriyê bibe û ji Sûriyê derbasî Tirkiyê bibe ew bibe. Meşrû projeyê Îsraîlî jî heyî niha. Îsraîlî tersî vê na temamen. Îsraîlî ewî projeyê dixwaze di nav xaka Îsraîlê re derbas ke û di nav behrê re bigihîne Yunan yanî. Fe tearud di vir de yanî mesela. Tirkiye di vir de çawa yanî mesela anu Tirkiye ew wan kar tînî ji xwe re ji bo berjewendiyek teng yanî. Berjewendiyek xwe yê teng. Wek em dizanin ji krîza Sûrî dest pê kirî heta roja îrê tûr Tirkiye tim bi dayî ser mesela Kurd e û mesela destkefteyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Kê yanî ji dev her şî berdayî. Mumkin tenazilê ji Rûsar dike di cîna de, tenazilê ji Amerîkar dike li ser vê ser vê esasî. Yanî ev yek jî tehediyata ye esasen. Yek jî pirsgirêkê ku te dî mesela terwîdê ku şere nikar. Niha Tirkiye jî ew kar tîne. Yanî di meselê mufewadata di mesela danûstendinê de. Em dibînin di rol mufewadatê de tu dibînî ku giya felen jî giyan gelek xalên ku ser bi hevdû dikin. A dî rojê wî dik wan dikişîn. Nefsî wî taximî. Ana a dawî de yanî ewlekariya vê desthilatdarê Serokê wê û ê wê nî de ji derve kar û barê derve û temametî ev ê ku li vir rûniştin bi lijna tefa yanî lijna me ya wek dibê a komîta a ge ya jî şanda a Bakur Rojhilatê Sûrî ev ê ku eynê vana a nî rojê çûn Tirkiyê rûniştin. Fe di vir de bû yek pirsgirêk yanî ev aya yanî ne tenê ne ne İsraîl jê razî ne Amerîka jê razî heta Rûs jê nerazî Rûsê îro do gog li hevdû rûniştin. Fe ev yek dibî pirsgirêk yanî no ev desthilatdar Karê bê me ez zêdeyî wê na kay jam herin me ez desthilatdar esasen muxalefetê qebûl nakim. Ê baş mamosta wek Amerîka yanî em bibêjin ev ev ger û bizava ku Tirk dikin di vê yekê de madem kî dibê kelim ta kîja weke bêjî astê wê Amerîka sewdanê wê hebe yan bi sebrayê hebe ser vê yekî. Ê guherînê kevî tevî mamosta tevî ku Tirk dixwazin ku Nîzîkteyî ew nîzîkbûna xwe bi Rûsa re bêhtir jî bike û ji xwe diriya wê re hikûmeta dibike a Sûrî jî. Biner niha nerînek heye. Dizane yanî dest destwerdana Tirkiye di Sûriyê de. Siyaseta vê desthilatdarê jî kir wek a Tirkiye. Yani siyaseta Tirkiye wek em dizanin çawayî nezelal e. Yani ya jî em bêjin wek bi ser de aliya dilîzin. Di vê dîrokê dixuyayî. Dîroka vê krîzê dibikê. Yanî dest carna jê tu dibînî bi Amerîka re, tenazilata ji Amerîka dik û carna jê tu dibînî bi Rûsa re, uqûda bi Rûsa re çêdik û S 400 û û muhetatê newewî û çeka giran û teyarê yanî ê giran û wî rengî dibînê yanî tevlihevîkê çêdikit nav yanî çawa mesela dibêj ya jî heta mesela di şerê Rûsa di Ukrayna de mesela Tirkiye rola gelkî xerab dîst. Hem nerazîbûna yanî Amerîka hê ser NATO jê nerazî ji ber rê negirt li Rûsa gerek tu NATO deyî tu bilse bipê yanî. Niha eynê HTŞê di desthilatdariya xwe Şamê eynê vê siyasetê dimeşîn yanî. Yani çawa? Bibêjin Mesela çû New York, çû New York cemiya am rûnişt û ew te dî yanî got yanî tişkî wek bê ewa xwe kir lê New York tê diyarkirin ku ne ne serkeftî bû yanî Yanî ew tiştê ku dixwestin tamam cî nehatî jê re. Çi şert û mercê heme şert û mercê Amerîka jî hene Xerbê jî hene. Rast. Yanî yek jê divê ku tu ejan baş nav xwe derxînî. Ev ê beyanî divê tu ji nav xwe derxî. A din divê tu tehdîda emnê Îsraîl nekî yanî em dibîne rast e divê xwe dibêje ewlekariya Îsraîl lê di hundir de ev fesal hene di hundir de dibêje me herin Qudsê. Ev fesalan nikar bandora te ser wan tune ya din tu meczera çêdike. Yani li sahil de adarê de û di ewê de piştî wê hat Swêda te. Yani ev qa mecazir de çêkirin. Û ana jî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi Kurda tu kar tîn, tu gefa di Kurda tu dibêjî ew e. Yanî destvala vegeriya. Baweriya me di destvala vegeriya. Ana çawa bû? Nefsî eynî wek Tirkiyê dike. Nazebit yani. Tirkiye mumkin nikaribe mumkinî. Tirkiye hêz e. Ev pirs tê kirin. Yani em bibêjin ana desthilatdara Sûrî a demkî wekî ku tê de zanîn hate xuyakirin ku piştgiriya Amerîka yani wek ji xwe kedî dixwaze kedî bike ya kedî kiriye ji ber ta astekê. Wê çilo tewafiqê yani bibêjin wê rageriyê bike di navbera aliyê Amerîka de û hem jî di aliyê hindurê Sûrî de û pêwendiyayê bi Rûsa re. Ev zehmetî ne tenê ne tenê Rûs û ew tê de tê. Yanî mane dewletên Xelîc jî tê de, Siûdiye jî tê de yî û ji xwe ana Misir bêminetî ye. Yanî Misir eşkere bêminetî şerekî wek dibêje li ser ew ê bi ziman şerekî asta gelkî bilind tê di orta wan de yî. Ka Siûdiye û Îmarat jî hene yanî. Siûdiye û Îmarat tiştê ku ji vê hikûmetê dixwazin ne Sûrî, ne ne wek Tirkiyê. Tirkiye bi rengekî didare. Tirkiye meselen zê mînakek Bêj bêhtir alî Kurdî be. Yanî niha di ew ê de di zanîngehê xwe de ya jî di perwerdeyê de zimanê Tirkî ferd kirin di perwerdeyê de niha jî diye ferd kirin. Yanî eynê çawa mînaka herêmên dagirker yanî Efrîn, Sirêkaniyê, Girê Spiyê dibînin eynê dixwaze ser Şamê temametî ew ê bike. Yanî wek bê di meseleyê ewlekariyê de yanî Tirkiye ew şêwirmendê wê li ew ê ne Four Seasons rûniştine. 4-5 hebê de rûniştine û heta di van diyalogê de jî yanî ev komîteyê ku diçûn meseleyê perwerdeyê wan a de tim û daîm yanî derketin ji derve. Te dît digiya ku ka em derkevin ji derve. Ya jî yekî ji terefê Tirkiyê tim hazir bû di wê civatê, di wan civata de yanî. Evaya Yani Amerîka ne vê dixwaze. Ev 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 malûma ev zanyar ev zaniyê ser ragihandê wisa nehate belav bû ser vê zanyarê ku şêwirmendekî Tirka. Biner bela nebûyî bi rengekî giştî bela nebûyî bes wek çawa ya mero niha tu dibêje çûm civatekê bes yek ew bi rengekî dî diştexî dixwest xera bike û siyaseta wî gorî xibreta mero yanî gorî tecrîbê mero mesela Tirkî re silûkê Tirkiyê çawayî Yanî tu sintaj kir tu dibêjî ê Tirkî. Lê di di ragihandinê de cîkî de yek di baweriya min de di ew ê de cîkî de bela bûyê dibêjî 5 heb forsîzm rûniştine ew misteşarê emnî ne ê Tirkî ne wê de rûniştîne qatek ji wan re muxesses e û tim û daîm ew îdara yanî ew ê dikin. Zêdeyî wêna tiştê ku em yanî dixwazim mesela vêna em em bêjin ka gelo mesela ev desthilatdar yanî yek ji tehediyatê wêna Ka gelo karê vê yanî ev berjewendiya Amerîkî kişî pêk bîne yan nikare pê bîne. Ha ev tehediyatê ku hene. Yanî yanî Tirkiye giyan merhelakê ku felen ev yanî ev desthilatdar ya jî heteşê nikare vê wezîfê bike. Yanî bibêjin ana tehediyatê ew sengerê ew kelimên pêşiya desthilata Sûrî ku karibê siyaseta Amerîkî bibore siyaseta Tirkan Ji xwe re weke dibêjî bike rêbaz di alî pêwendiyayê bi Amerîka re û bi Rûsa re. Yan em bibêjin tehediyat ew sengerê li pêşiya Amerîka bi xwe ji aliyê kedîkirina vê rêxistinê. Va mamoste ji zanê ji du aliya de zehmetî heye. Alîkî HTŞ'ê jî zehmetî tê de heye û alîk ji meseleyê Amerîka jî bi rastî jî siyasa Amerîkî mesela kedîkirinê de ew jî mişkil yanî ne pirsgirêkê wê nahane. Yanî mesela em ê bêjin HTŞ. Niha pragmatî ala çi ferq di orta HTŞ û DAIŞ de yî? DAIŞ be got bêsînor e. DAIŞ dibêje dewleta xîlafê û dibê êk xelîfe jî mubayaa neke dibê esas ji xwe kafir e divê bê kuştin hed e. Lê ev çawa mesela em ê bêjin Colanî bi eks tersî wê meselê û digot dewlet dewleta xîlafê lê dem çawa wek bê bi şiklekî tedrîcî. Û di riya diplomasiyê re. Yanî mumkin e ez karim bi xesmê xwe re, bi dijminê xwe re ez tefawudê bikim. Wek ana çawa mesela bi Îsraîl re dibêjî dibê mişkile cem me tine, bi Îsraîl tê kevê, mişkile tine bi Amerîka re dawiste, mişkile tine bi ewê re. Bê mumkin e em bidobistîn. Lê di hedefa dawî çi ye? Dewleta xîlafê yanî dawî de her du DAIŞ û Nusra Kurd digêne du xîlafê digêne. Her du cîhadî ne. Meteleka ku Erebiyayê dibê dipeskel lê dimekken. Xwezê ta go ber Erê ja te dî ma ji bo çi demê ku jêr dipirsin dibê tu zilamkî bragmatî tê naskirin. Dibê na ez ne bragmatî. Ji ber di îslamê bi xwe de di fiqhê îslamî di bragmatiyet çênav nayê qebûlkirin. Ew dixwaze wek çawa mesela dibêje yanî bi nermayîkê em nikarin şerê vê dinyayê giştî bikin ji bo ku dewleta xîlafetê ava bikin. Fe em ê hêdî hêdî herin. Yanî em ê Şamê dest pê bikin û em ê hêdî hêdî ber xwe fire bikin heya ku dewleta xîlafî ava bikin. Fe mişkile va yek jê ye veya ku ka gelo heya çi astê kare ev ê derdorî xwe yanî fesalê derdorî xwe mesen gelek fesal hene pê re ne yanî niha ê ê aniya aniya sor fesal esab el hemra ya jî ensar sunne heyî mesela. Belê. Ê evana ji DAIŞ eşktirin evana û pê re ne. Yani ana haliye pêr Swêda de ewana me dîtin. Yani ev yek te diye cebê wan bi rêbanê ê sor girêdayî. Ewana bi wek ekrana bela bûn yani. Eşkeren Îgor Hizbi Türkistanî evana bi temametî ana li vir in. Ê wê çawa bikin? Ê mesrehîkê çêkirin bê min filan kes yani ew qiyadîkê wan me girt û wan me xistî hepsê di guliyê xwe bikin û wan şerê wan dikin. Do tesrîhek dayî yani Ahmed Yani Ahmed Şerê do tesrîhek dayî. Dibêje xibreta me hêt şerê DAIŞ de. Yani biner Eynê nerastiya Tirkiye ya, eynê nerastiya Erdogan, mesela Erdogan hevqa sal digo me şerê Tirka dikin, dengirê tehalif de ne. DAIŞ. DAIŞ. Digo kesî wek me şerê DAIŞê nekiriye, kesî ne dewlet û ne artêş, kesî wek Tirkiye dehiye jî dananîne û kesî wek wê şerê DAIŞê nekiriye. Hal ew hal e. Belê. Ewena belkî tiving tivinga xwe rasta eskerê DAIŞ nekir. Lê nerastî kir yani. Ev jî niha berê xwe bi wê dikir yani. Yani mana bo bilata mezin go go cîhana erebî cîhana erebî go jî bawer dike. Nabêjin mesela Niha te dî dibê dibê hingî derew bik derew bik derew heyat ji xwe yeqîn bik yani. Ew jî giyan wê merhelê yani. Giyan merhela yani dibêjî no qesedê ne lazim şerê xibreta me ji awan bêtir e şerê DAIŞ de. Ka kîjan şer çêbûyî tenê Em zanin mane em 2013 14 di şer di orta û DAIŞ di çêbû. 14 di Cebhet Nusra li vê herêmê ma. Mane Tirhemî Silberek Cebhet Nusra bû esas. Serê kaniyê 13 di ew bûn. DAIŞ hat îstîlam û teslîm çêbû. Mucerred baya bû. Yani me ti şer nedît. Ti şer di orta wan DAIŞ di ne me dît û ne me bihîst. Yani ne Belkî belkî li herêma Idlibê tiştin li ser sînor na li ser mumkin mumkin ew jî çi bû yani fesail hebûn mesela eha di vî menhecî nedikiyan hevdû mesela got qebûl nedikirin û tedî mesela bi rengekî pragmatî yani siyaseta xwe bikar bînin gelek hebû fesal dibûn qebûl nakin vî rengê mumkin e yani dijminayî û mumkin gelek merahilat jî tedî tehalfat çêdibûn yani evan fesal tevlê dibûn ew jî Belê wisa niha di vê mijarê de em bibêjin Nêksaniyek ya têviliyek berovajî heye di siyaseta stratejiya Amerîkî ewlekarî de. Dema ku em dibînin Barak tiştekî dibêje, bînin yekî dî tiştekî din dibêje yanî gelek cara gotar lihevketinek heye di aliyê nerîna Amerîkî li ser bi taybet rewşa Sûrî. La yanî tiştê ku heyî niha em yanî mirov Tiştê ku di Sûriyê dibe tu dî em dizanin ku mebûsekî Emrîkî li vê de ye. Hem sefîrê Tirkiyeyê û hem jî mebûsê Emrîkî li Sûrî û Libnanê û taybet karî wînî giran bêtir li Sûriyê û rêz berratiye. Nabekî ev vî vî însanî di gelek tiştan de mesela te dî digo em dixwazin ev hikûmet bi ser keve. Di siyaseta Emrîkî de ji vê derneketî bi rastî. Lê wextê evê hikûmetê jî ew ya vê desthilatdarê ku sînorê xwe derbas dikir ew jî Yani gotara xwe dizîviran bi rastî. Cîna jê de mesela deqtê dike. Gahdarî kê pê re bû ku. Yani mebûsê mebûsê mumkin di ewê de yani di aliyatê danûstendinê mumkin cana jê belkî te dî yani ew selahiyet pêr heyî. Selahî da yê ku ew yani wek wek çawa wek Trump li vê dekê yani meselê Trump ameliyat dike. Fe mumkin e evî ev însan gelek tesrîh dan û gorî ku heyî heger tu muqarenê bikî siyaseta di orta siyaseta kerî kedîkirina trolê de û tesrîhatê ew ê de ê berak de tê rast bivînî û veya siyaseta Amerîkî bi kar tînî. Û heger tu bivînî mesela mane yani zîvrandin jî di vê meselê de heyî. Niha siyaseta Amerîkî ne sabit e. Yani mumkin e ana va heya demekê heya demek din evan belgeha hevka belgeh derxîn têxin wecê Vê desthilatdarê dibêj bê ev kiş sûcê te ne. Talî gerek merhelak di çêbî yanî gerek em xeyarek yan jî em pêvajoyek din bimeşînin. Ew pêvajo di baweriya min de li Iraqê bêtir serkeftî bû yanî. Yanî biner ez tevî gok te dî belkî kêmanîn di Iraqê de hebûn yanî mesela çawa bû. Niha di Iraqê de sîstemek federal belkî eşkere ne eşkere sîstemek federal ava bûyî. Bi selahiyat muwessa fire ji Kurdar e. Lê çi hebû, kêleka wê navendek jî hebû, ew navend xurt bû. Bi kê xurt bû? Bi Îranê xurt bû. Pirsgirêkek derketin gişt orta yanî te dî beşê wek bêjî ku Başûrê Kurdistanê, Herêma Kurdistan û derketin orta wê û navendê de. Aha pirsgirêk bû. Niha di Sûriyê de gerek ne wilo be. Rast e ew navendîkê dixwazin. Yanî te dî Berrak digot ku gerek Sûriye yek tek al bi tek ew bite. Yanî navendîkê dixwazin ew navendî ne ser hesabê pêkhata be. Ne ser hesabê kuştin û komkujiyê ku di heqê pêkhata de bikin tu jî ew ê bisekirin. Lê çi? Belkî di dawî de navendî bi xwe wê ne li berjewendiyê Îsraîl bi xwe de jî bê. Erê vî rengî ye. Navendîkê dixwaze yanî bine ana Îsraîl rast e balî te dî perçekirin e. Lê navendek hebe jî ku çawa be. Karibe siyasa xwe têr. Ew biryara gorî standin belavkirî be biryar. Karibe têr derbas ke. Lê bû berlaman, bi rastî jî berlaman. An Tirkiye gelek cara di mesela min gor tecrübeyê Tirkiye rin. Mesela di di 2003 de di şerê Iraqê de. Te dî Amerîka xwest got ku Encirlik bi kar bîne û artêşa xwe jî 60 hezar eskerê xwe got di Tirkiye de ew ê Marmara derbas ke yanî bariyer derbas ke baş Iraqê û şerê Seddam bikin. Tirkiye berlaman nekir. Çi kir? Zîvran berlaman. Yanî Erdogan nekir mesûliya xwe. Ji bo mesela şeklî yanî bêhter. E Erdogan wê çaxê neh girtibû yanî neh mesûliyet girtibû esasen. Ji beriya wê çaxê heya 2002 jî Erdogan te dî ne wek wek serokê hizb bû wek partiyê bû bes ne serokwezîr bû. 2003 Erdogan bihric bû. Ji ber çi ew berê li 2002 de li Koça Spî rûnişt hevdu rûniştinê û ew ê kirine yanî. Yanî tefiqîn ser sîstemekê ku sîstemek Îslama mu'tedil bibe pêşengê Îslama mu'tedil di Rojhilata Navîn de û vê pêvajoyê vê merheleyê wilo derbas kir. Erdogan ket çawa de ket wek çawa wek navkokiyê de bê na eş ji wek serokwezîr bê na mişkileyî. Temam meriqan bir berleman. Ev yanî di Sûriyê de jî zehmet e ku bi vî rengî derba. Yanî berlemanekî ew ê te dî wê bêje wê bê zistekê ji xaka Sûrî. Niha ev ê hanê yanî way colan mişkile gelkî mişkile cemîtnê. Tirkiye dagirker ji hevqa beş ji Sûriyê yanî belkî 9000 kîlometre heya 10000 kîlometre destê Tirkiyê de heta na negotî Tirkiye dagirker e. Negotî. Rast. Mamosta Welîd bi rastî dem bi careke re nema ma ji wextê xwe jî bir. Mamosta Welîd Çolî endamê Navenda Firatê ya Stratejîk ez gelek spasiya dikim got beşdarî. Spas were jî. Spas. Dem yanî belkî em di gelek ciyan mijarê jî derketin. Rast. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawê bi kenda wê xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvana din bêne di xêr û xweşiyê de.